Ev pêşhatên ku li Sûriyê hene, bi taybet me çend girte vîdeoyê jî dîtin ku hejmarek ji van çekdaran yên ku li Swêda şer dikin gefê li Hesedê jî dixwin. Lê li aliyekî din beriya du rojan civînek hebûye di navbera nûnerê taybet yê Amerîka ji bo karûbarê Sûriyê Thomas Barak û fermandarê giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî. Îca li gorî wan çavkaniyan ku behs kirine dibêjin ku civîneke erênî bûye. Ji xwe ji aliyê Balyozxaneya Amerîka ya Sûriyê ew yek hate ragihandin ku civîn hatiye kirin û wan tê de gotûbêj li ser rewşa dawî ya Sûriyê kiriye û tekezî li ser yekîtiyê jî kirine. Li ser vê civînê ez zêdetir radiwestim em bizanibin ka naveroka civînê çi bûye, piştî wê dê çi çêbibe. Mêvanekî me ji Şamê heye ku nûnerê Mesedê li Şamê nûnerê Meclisa Sûriya Demokratîk birêz Ebdulwehab Xelîl baweyekî rasterast mêvanê me ye. Kak Ebdulwehab roj baş, spas tu mêvanê Rûdawê. Roj baş xweş silav û rêz ji we re ji kesên me guhdar dikin. Gelekî spas. Ji civînê dest pê dikim. Her kes dixwaze bizanibe ew civîn li kwî derê bûye. Li Qamişlo bû, li cem we li Şamê bûye yan jî li welatekî din bûye. We zanyarî di vê derbarê de hene? Belê, ji xwe ana ji bo mesela rewşa civînê li kura dî derxistin bi rastî ew hevdîtin çêbûye. Lê ema wek em nikarin tekez bikin bê kîjan bajarî hatiye kirin. Lê a herî baş naveroka wê çi bû? Li gor bi rastî li gor yanî agahiyên ketine destê me de civînek erênî bû. Civînek karibin em gavin nih wek miletê Sûrî bi tevayî li ser vî esasî em karibin gavina nih bavêjin. Her kes dizane û dişopîne rewşa Sûrî bi çawa derbas dibe. Bûyerên hatine qewimandin li milê Cinûbê yan li milê Swêda her kes dibîne rojane bê çawa ye. Tedexulatên duwelî di herêma Sûrî bi giştî de. Bi rastî pêwîstiya hevdîtinekê hebû û her kes dizanî yanî rola Amerîkiya di herêmê de çawa ye û hez û Qesede jî wek hêzekî eskerî hazir e di herêmê de. Her kes dizanî yanî rojane jî belkî danûstandin çêdibin. Dema dawî de, rûniştina dawî de belkî ew civîn jî ew jî erênî bû. Lê ema negiya bi dawî bi rastî yanî gavin em bêjin wek bê gavin neh ji bo dema bê hîn nehatibûn avêtin. Lakin em dibêjin yanî ev tiştên bûyerê bi çê bûn ana li Swêda. Ez bawer im wê wê tiştekî baş be di tifaqiya ya peymana dehê adarê navbera Qesede û navbera hikûmeta Şamê de. Çawa yanî ev yek hatiye gotûbêjkirin ew pêngavên bê û ew tiştê baş dê çi be di çi astekî de be? Belê. Yek jê ji xwe yanî ana her kes giyayî vê qenaetekê. Êdî bi şer mesela Sûrî çareser nabe yan mesela pêkhatiyên Sûrî çareser nabe. Hat ji her kesî hat xuyakirin yanî bawer bikim yanî ev tiştên bûyerên Sûriyê de hatî qewimandin her kesî ji miletê Sûrî giyayî vê qenaetê. Gerek em tev bêjin em wek Sûrî gerek em dan û stendinekê bikin ser masta ser yanî dikaribin tawlak hebe gem ser hûnê li ser astekê em bêtir Ew rengê taîfî ya rengê Belê. Baş. Hêzekî eskerî. Amerîka ji wek hêzekê dibîne qesede hêzek eskerî ye, dibîne qesede hêzek birêxistin e, hêzek ku di bin kontrolê de ye, karê karekî baş bike di herêmê de, karê emniyeta herêmê jî bicîwirîne. Ji bo wilo yanî heta em bêjin yanî ew danûstandinê ku çêbûne dema dawî de yan ew tesrîhatên ji Amerîkayê ji tên xuyakirin, gava dibêjin dibê xeteriya DAIŞ bêtir pir bûye. Tê wê maneyê bi rastî îhtiyaca wa jî bi hêzekê wek Qesede heye û di eynî wext jî îhtiyaca wa bi tifaqiya dehê Adarê heye ji berê bibe bingehek ji miletê Sûrî tevayê. Baş e. Di civînê de Tom Barak daxwaza çi ji fermandarê Hesedê kiriye di van pêşhatên ku niha li Sûriyê heye? Belê bi rastî yanî tiştê ana gemkarin vê nabêjin. Tiştê Barak dixwaze ji Qesede yan ji rêveberiya xweser ew e ew îtîfaqiya dehê adarê cî were û bêtir gavin din jî bên avêtin. Ê ya din jî ji bo xeteriya DAIŞ ge Qesede jêr hazir be. Ji ber gava şer li derekê çêdibe êdî DAIŞ bêtir xwe cî dike. Ev bûyerên Swêda rolekê selbî bilîze di herêma Sûrî giştî de heger berdewam bikin di vî rengê han de. Fe ev jî em metirsiyên Amerîka ji vê jî heye. Ji bo lo bêtir dixwazin gavna zûtir bavêjin. Lê heta ana em bêjin yanî ew mesela rengê îndîmacê kayê çawa dibe, kayê qesede çawa dem ji bibe di nava em bêjin artêşa Sûrî bi giştî de ew dem ca ge ge ana nakokî li ser hene bi rastî wê çawa karibin çareser bikin. Yanî ev cê nîqaşê. Piştî van pêşhatên ku li Swêdayê derketine, di vê civînê de derbarê pirsa tevlîkirina Hesedê di nava artêşê de, tu guhertinek li ser axaftinê Tom Barak hebûye? Na, êdî bi rastî yanî em bêjin Emerîkî yanî rolekê baş dilîzin di vî mantiqî de, yanî dixwazin çareserîkê bibînin jê re. Ji ber ji maslaha Amerîkayê ge istiqrarek bê avakirin di nava Sûrî bi giştî de. Ji ber îro yanî heta em bêjin wek miletê Sûrî bi giştî jî heger istiqrarek tune be êdî tu mene nayê yanî ana gotin gava gotin ku wallah raştin uquba ser miletê Sûrî bi rastî tiştekî baş bû lakin emn û istiqrarek jê divê ew emn û istiqrar bi rastî heta ana tune. Ji bo vêna Amerîka metirsiya wêna ji vê ye. Tim tekez dike gerek ev hîwara Qesede û Şamê harib serî. Lê ez bawer im ana yanî ez berî Swêda ne wek paş Swêda yanî ana piştî Swêda her kesî dît miletê Sûrî bi tevayî dît. Eno êdî mesele nima çareser dibe di navbera du terefa de. Gerek etrafên Sûrî tev li ser em bêjin tawlakê rûnên êdî nîqaşa xwe bikin yan karibin kongrekî niştimanî ser asta Sûrî bi giştî çêkin. Ji bo vêna ez bawer im wê Qesede bêtir bi hêz be di dan û sandina li bê de. Ji ber her kes giyayî wê qenaetê, heger di ne riya dan û sandinê re bê ya di ne di riya diyalogê em bêjin di navbera Qesede û Şamê bê kirin êdî bi rastî wê mesele pir xerab be û rewşa Sûrî bi giştî jî yanî ana bûyerên Swêda metirsiya wê heye giyan berê meharê şerekî navxweyî li Sûrî çêbe. Ti demek hatiye diyarkirin ji bo gereke din ya civînan yan jî danûstandinan di navbera Hesedê Rêveberiya Xweser li gel hikûmeta Şamê? Bi rastî dem jê nehatiye danîn. Welakin ez bawer im wê demek nêzîk di gerek danûstandin berdewam bikin ji ber îdo miletê Sûrî îrî yani em bêjin tev bi hacetê bêne. Yani em giyan wê demê em giyanê dema ge Em bi hacetê dan û sandinê dixwazin. Ti şerek di navbera hêzên HSD yan jî YPG li gel hikûmeta Sûriye, hêzên hikûmetê li gundewarê Helebê derketiye? Bi rastî ana wek hêzên Qesede ji roja yekem de yanî em bêjin bi rastî tim yanî teçhîzata xwe dike ame Yanî tim amadekarek parastina xaka xwe bike yan sînorê xwe nî îdarî bike. Ji ber gava ew dîs ez tekîd dikim, gava bûyer tê kirin di kîjan welatî de be, welatê ge metirsiya DAIŞ'ê de hebe, êdî DAIŞ dixwaze van firseta îstiglal bike. Bi rastî yanî em bêjin ti niyeta Qesede tune ge êrîşa bike. Qesede ji bo parastinê ye. Hidûdên xwe nî îdarî diparêze û heger jê bê xwestin jî ji bo em bêjin tiştekî hevbeş bê kirin, Bi em bêjin birîeteke Emrîkî jî ew jêr hazir e. Lakin em bêjin qesede yan tehşîdata tê ji bo êrîşekê yan wilo tiştekî wilo bi rastî tune. Yanî ti şer û pevçûn derneketiye di navbera HSD yan jî YPG li gel hêzên hikûmetê li gundewarê Helebê bi taybetî li aliyê Dêr Hafir. Belê, êdî car carna jî em bêjin ew grûpatin hene, ew grûpatin hene dixwazin êrîşa bikin, dixwazin em bêjin wek belbelakê çêkin, lê bawerim bersifa wan xweş tê kirin û ji bo şer jî berdewam nake. Doh bi şev ti şer û pevçûn hebûye? Ti tiştek çêbûbû? Baş. Ta agahiyên ser. Te got HSD amade ye bo her karekî hevbeş bi serpereştiya hevpeymaniya navdewletî. Ji HSD hatiye xwestin ku weke hêzeke navbeynkar biçe Swêdayê ji bo ku dawî li şer û aloziyan were? Bi rastî heta nav nehatiye xwestin. Yanî em bêjin ew nehatiye xwestin. Ji ber qesede karekî wilo bike êdî divê îtîfaqek ser hebe bi hikûmeta Şamê re. Divê civînek çêbibe, divê rêeya ke em bêjin navdewletî jê hebe. Êdî ji ber xeteriya wê jî heye. Yanî qesede îro derbasî herêmê bibe yan têkev navbera em bêjin Bedwa û Dirûza de êdî bi rastî xeteriya wê jî heye. Gava îtîfaqek ser tune bi hikûmeta Şamê re, gava erênîk jêr tune be. Ji em ji milê Amerîkan yan ji milê dewletên ku tesîra wan a Sûrî heye êdî bi rastiyê bêtir mesele rengekî selvî bîne ji Sûrî pişî. Piştî derketina van alozî û şer û pevçûnan li Swêdayê li gundewarê Dêra Zorê ti yanî êrîşên DAIŞ'ê li dijî hêzên HSD zêdetir bûye? Belê belê rast e. Yanî rojane êrîşên DAIŞ berdewam in. Li ser herêma Dêrizorê ji milê Reqayê ser hacizên esayîşê yên tê xuyakirin. Êdî ew jî dixwazin yanî em bêjin ev tiştên bûyerên giçê dibe li Swêdayê tesîra wan a li Sûrî gişî heye ez vê nadibêjim û dîsê niaşekê dide DAIŞ gi li herêmê dîsê hişyar bibe. Ji bo vê na em tekîd dikin. Heger bûyerên Swêda bi dawî nebin, heger tawlak Sûrî neyê danî ji miletê Sûrî bişîre, êdî bi rastî berê Sûrî li xerabiyê ye. Ji bo vê na. Ez bawer im îtîfaqiya dehên Adarê di navbera Qesede û navbera hikûmeta Şamê re wê bibe esasek çareseriya melefê Sûrî bi giştî re, ne bes melefê Qesede yan miletê Kurdê Rojava. Ev rêkeftin, ev îtîfaqî wê weke xwe bimîne yan jî wê guhertin bi ser de were li ser xalên wê? Bi rastî hetana hetana îtîfaqî wek xwe ye û tiştê di ana gitê xuyakirin teşcîek Emerîkî heye gev îtîfaqî berdewam bibe, teşcîek Frensî heye gev îtîfaqî berdewam bibe. Duwelên Erebî jî ew jî hêzekê didin ge ev îtîfaqî berdewam bibe. Ji ber êdî her kes giyayî wê qenaetê bi rastî di riya çareseriyê di riya şer nayê. Baş e. Ti alîkarî ji aliyê navçeyên Rêveberiya Xweser ji bo Swêdayê hatine şandin hin nûçe di vê derbarê de hene dixwazim piştrast bikim. Belê bi rastî yanî Rêveberiya Xweser ji roja yekem de got got em amade ne êdî gem karibin em bêjin alîkariyê bişin ji miletê Swêda re bi giştî re ne bi ji yanî em bêjin ji herêmekê taybet re miletê Swêda bi giştî û gundê derdewra wê lê ez bawer im heta ana belkî dan û stendin dikirin êdî dixwestin van alîkariya derbas kirin û ez bawer im yanî hazirî jêr tê kirin Îhtîmalek mezin ê îro gê bigêne. Aha, îhtîmala îro alîkarî derbas bin? Belê rast e. Ew alîkarî derman in ya xwarin in? Û çi qas e te agahî heye? Agahiyên girtine lê tê xuyakirin alîkarî ne yanî derman e, xwarin e. Tiştê ihtiyacatê miletê Swêdayê jî heye. Baş e. Gelekî spasiya te dikim birêz Ebdulwehab Xelîl, nûnerê Encumena Sûriya Demokratîk Mesedê ji Şamê tu mêvanê me bûyî. Ez jî spasiya dikim silav û rêz. Tu bi xêr hatî.